Rojavayê Kurdistanê bi vê rêkeftinê baş e yan jî kêm e? Heger baş e bes ema em ê hana dixwazin ku destûra me Kurdan hebe. Heger ev erebana ku hîro xaynetî di berê derbekê li me kirin wê werik jî bikin. Em dixwazin ku hemû Kurd bin, bi elemeke xwe rabin, Kurdê Kurdistanê bin. Kurdê Rojava Kurdistanekî bi yek be. Ême em naxwazin ku bi ereban re ew bikin. Dixwazin Kurdê me kî bi yek bin. Îşê me ereba hîç. Dikarin cîranê wan bin. Erê em dixwazin kî bi yek bin Kurd. Ku eger em ne Kurdê Rojavayê Kurdistanê gişkî bi yek bin. Ku eger em ne bine yek em tew jî dewleteke ji xwe re çênakin. Ez spasiya te dikim. Tu çi dibêjî? Ez dibêjim. Ev rêkeftin baş bû yan na? Ev tiştekî me yî baş çênabe heta dewleta me çênebe. Weke Serok Barzanî got ev hemiçik wesîle ye. Ev rê li ber serxwebûna Kurdan veke û ez qurbana vê şaşika sor im û ev şaşikê mênê li jor ev sorbûnayê nekiş xwîna şehîdê me sor bû. Ev nakê ne ji xwe re sor bû. Ev nakê birîna pêşmerga û şervana pê hatiye hêçan heta wilo sor bû. Ez qurbana şaşika sor bim. Navê te çi ye? Ka navê xwe hûn bêje. Navê min Diyana ye. Tu ji ku derê? Ji Efrînê. Ji Efrînê. Diyana tu dixwazî Almanya çi kiriba ji Kurdan re? Ev Almanya kirî baş bû yan hindik bû? Seraheten em hatin em ji bo heqê xwe em dengê xwe derxînin û ji miletê xwe yê Rojava re yanî ev zarok nê di derê li Rojava û li Kobanê jî ev bû di der yanî zilm dibin û xûn dirjê bes e artaq em heqê xwe dixwazin û zimanê me jî hebê em hû bibin û bielimin. Kesekê te li wê derê maye? Li Efrînê yan li Helebê hebû? Erê hebû. Kî bûn? Meta min, xalê min yanî. Li ku bûn? Li Şêx Meqsûd. Û niha? Û niha hînên wir in. Piştî ku ew rewşa çêbû careke dî vegerîne? Erê vegerîna Şêx Meqsûd. Ez spasiya te dikim. Tu dixwazî çi bêjî? Ez dixwazim ser Rojava dengê xwe bî. Dengê min dixwazê herê ser Rojava, miletê Efrînê, miletê Kobanê, hemû Rojava. Me xwîn me pir dayê û wela Te xwîn pir daye Kurd e divê beramberî wê xwînê çi bibe? Çê bibe? Lawê kurê kurê lawê apê min ew jî şehîd ket li Efrînê. Wextê Tirkiyê hicûmê ew ê kirî alê Efrînê kirî. Şehîd ket. Pitka min li wir e, apê min li wir e, niha jî li wir e. Û yanê em ji Almanya em alkariyê wana nakin, wela na nan tine û na av tine û na yanî tiştekî tine. Gelek spas ya te. Sax bê. Karê tu xwe hezim key tu dixwazî bax bî çi bêjî? Ez dixwazim baxivim, ez û birayê xwe ev rênas ez Rodî me. Em 300 kîlometre hatine vê dirê, em hero diçin meşa û em hêvîdar in. Ji miletê me yê Kurd ê diaspora, ê Kurdistan ê her çar perçe û ê miletê vê dinya giş dengê xwe bilind dikin. Serhildana yekîtî heye, em Kurd em ê heqê xwe bistînin û saeta gişa xwe Baş, eva ev rêkeftina hatiye kirin be baş bû, kêm e yan divê Kurda federaliyet hebe, rêveberiyeke xweser hebe? Siyasetmedar General Mezlûm Ebdî û miletê Qesedê zanin çilo dikin, ev şixulê wa ye, ew siyaset fêm dikin, tiştê qenc ji. Miletê Rojava re ê çê bikin, tiştê ne baş ne qenc çê nakin û saeta gişa xweş ê vî tiştî re tê de bişixulin û raya me em bê tiştek baş e, bêtir yekîtî çêbûye û wek min gotiye kurdê me divê dengê xwe bilind bin, bes çi divê em şiyar bin û dengê xwe bilind kin ne em bêjin wa me çû distê xwe da. Bijî General Mezlûm Ebdê. Saet xweş. Tu tu çi dibêjî? Kurd Kurd em Kurd serbilind in bir Elmanya divê Kurd her derê serbilind bin her çar parçe divê bibin yek û yê rojekî bibin yek yê Kurdistanê bibe yek û ji gişa re serkeftin serhildan Kurd û Kurdistan her bîjî Kurd û Kurdistan her her bîjî her çar parçe Kurdistan.